Ev em tiştek bijin em ne Kurd in hewe. Bera Kurdîtî me dûr keve û daxwaziya me yê meztir hewe. Bera Êzdî bavê xwe nas wekî bavê wan Êzdî ye. Ew ne Kurd in, ne Ereb in, ne Ecem in. Û Êzdî herge bavê xwe nas kir weksane wê rastî pey kurê bavê xwe be. Gilî Êzdî heye. Divê kur heye seranser, kur heye beramber, kur heye xalî ser. Bavê me geleka xurt in dibe ki em nebine beramberî seranserê bavê xwe. Em hema bibin berember lê em nebine xalî ser, em nebijin em Kurd in. Berî ewil em xêratina we jî dikin birayê delal. Zaf zaf razî ne wekî hûn hatine. Xwedê firqî nîne Êzdiyê ku derê hebe. Xwezî niha berê digot Êzdiyê Seredê, Êzdiyê Îraq, Êzdiyê Tirkiyê ne em dên Êzdiyê Ewropê. Hemû li vir in û ez bawer dikim daxwaziya hemû Êzdiya tek tiştek be gerekê. Çimkî heta ew tişt neyê safîkirinê daxwaziya Êzdiya nîne. Wekî Êzdî bê naskirinê ça miletekî serbixwe yan ewmekî serbixwe, netewekî serbixwe, nation, national yan çi zimanî jî bêjin. Her em tiştek bêjin em ne Kurd in hewe. Bera Kurdîtî me dûr keve û daxwaziya me yê meztir hewe.